Li ser van her du mijaran, rewşa koçberkiriyên Efrînê li Til Rifetê herwiha rewşa Kurdên ku li ser axa xwe mane li Efrînê bêhtir em ê rawestin li gel mêvanê xwe Mamoste Ednan Mistefa, endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotûbêj bikin. Mamoste Ednan dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Ji komkujiya duh em ê dest pê bikin ya ku li Til Rifetê. Name jê çi bûn gelo? Zor spas ji te re û ji karmendên arkê re û her wiha ji temaşevan û guhdarên arkê re. Bi rastî ev tiştê duh çêbûye li Til Rifetê yanî bê mane bû. Bê mane bû ya kesê hatî armanckirin gê hemî sivîl bîn. Te got sê mirine na çar in îro ez bi Til Rifetê re min şûr kir. Gotiye mirine çar in bes ez nava nepirsiyam. Got çar mirine û birîndar in. Yanî cihê lê ketî li mexselê makîna ketî. Di hundir mexselê de yanî ma çi heye? Yanî tê wate kesê medenî hatiye armanckirin. Ev kesê medenî yanî mero nizanê mero ke li ser bê çi xêr Tirkiye bi va awayî yanî hücum dike ew her carê yanî naxwaze îstîqrarek eceb li Mentiqê çêbe eceb yanî armancê Tirkiye ji va lêxistinê çi ye? Mero nogînê tu tehlîl Mamosta ew bersivek bû li ser armanckirina bajarê Babê bû yan çawa bû? Xwedê wekî dewletek wek Tirkiye êkê bibê avêtina Babê Û ez jî bavê min Til Rifat ez dibim ew jî şaştîk mezin e yanî. Yanî ne mesele yek bi yekê ye, mesele îro tu dewletek e, tu xwedî hêz e, tu dilhêz e di mintîqê de, tu mişkila tu dibê ez kê nîzama Sûriyê û muaredê li hev bînim. Tu werê medeniya bike armanc ji ber wela pkk ew kê avîtiye medeniya li li Babê. Yanî xeletî ye. Kul ehwal xeletî ye. Eger ew bersîv xeletî ye û ê avêtine Babê hew jî xeletî ye. Yanî wextê tu kesê medenî çi quwet eskerî kesê medenî bike armanc xeletî ye. Li ser wana mehsûb e û xelet e û divê munezematê dewlî jî pê derke. Yanî yek ji wan kuştiyan bîka gundî me ye. Feqîrê çi kiribî here di wî şerî de bimire. Yanî penaber bûne her xelkê Efrînê pir penaber bûye ne bes wan a xêrî wan jî penaber bûne çel Ewropa. Rewşa wan çi ye mamosta? Bibûnî. Xwedî rewşa wan xerab. Yanî bi rastî meîşet zor û zehmet e. Munezemat însaniyê lê kêm in tune ne. Kesî musaadata digînê wan tune ye. Heta musaadetê belkî digînin wan jî ez dibêm dest didin ser û nagînê xelkê sivîl. Kî dest didê ser? Yanî ew desthilata li wêrê yanî ekîd desthilata li wêrê dest didê ser tişt nagînê milet. Milet zêde perîşan e. Ji ber wê te dî xalê dixin der Efrînê te malbat anîn zikrandin in û kesê vedigern Efrînê a dûf ji mabeta jî kesin vegerên gihiştin mabeta û ilmê min tê heye sê Ji kampên Şehbayê vegeriyan. Vegeriyan gihiştin mabeta û belkî min di sê aîle din jî li rê ne. Baş mamoste Adnan yanî mijara vegerê mijarekî gelekî girîng e. Xelk koçberkiriyên ku li kampên Şehbayê gihiştine wê baweriyê ku divê vegerin ser zêdên xwe. Zanê gihiştine wê baweriyê û zanin dermanê wan jî veger e bes bi rastî astengî li pêşê hene. Çi ne astengî? Li pîşê tu kê ji kampê derkevê tu nikanê derkevê. Îlle bi îzin tu derkevê dibê tu nifûsa xwe dînê, dibê tu tişkî dînê ber derî heta tu karibê derkevê. Wexta yek êkê derkevê vegere dibê hew aîla xwe veger. Hew aîla xwe zehmet e derkevin. Yan pera wê bidin cîhekî du du sê heta karibin wana ji kampê derxin. Yanî derketinê ji kampê jî bûye mişkile. Xelkê li gunda Daîşê, li gundê Şehbayê ewa bi serbestî karin vegerin. Bes kesê di hundir kampa de pir zehmet e. Derdora kampan çi kirine? Mayîn çandine çi kirine? Heta ku xelk nikarin Zanê ez nikarim wî gotinê em dibîsin ino ew tişt heye bes ez ke şexs gelek tê gotin. Ez tê gotin bes ez nikarim tekîd kim ku tiştî we hetine bes dewriyat hene li dûr kampê dewriyat hene eger kesî bigirin bê îzin derketibê Ceza jî dikin û tên girtin jî. Yanî ev tişt heye, ez zanim bes eno mayîn kiribin ma ji kê re mayîn dikin? Xeletî ye, ew jî xeletî ye. Eger we dikin karkî xelet e. Dûr kampa caran nê mayîn kirin. Bi şekil am hev e haliyên wed'ê heye û wê komkujiya çêbiye. Baş. Mamosta Adnan, te got malbatên ku vedigerin. Em hinekî behsa rewşa Efrînê bi xwe jî bikin. Ew malbatên ku vedigerin bi hêsanî dikarin mal û milkên xwe vegerînin? Wela pêr giştibên Efrînê ê mabeta ê ez zanim û nas dikim belkî talba min bî yanî seraha talba min bî li mabeta dixwend vegeriya û çû emniyetê sozdanê sibe disib malê wê vegerinin û pê din û xwediyê yê di hewşa wê de jî gotibî ez derdikevim malê didimê. Yanî tiştkî baş e û tiştê ana li mentiqê bi şekil am çêdibe. Tedî mentiqe cin hene rehet in. Dibê em rehet in, em baş in, rewşa me baş e, derin çûla xwe tên. Kesin hene, cin hene dibê na wela li cem me dizî hîn zêde bûye, netîcê birçîbînê, tinebînê. Dizî her berdewam e, darqutkirin berdewam e. Li gorî grûpên çekdar e. Her navçeyek dibin. Ya ê dudiyê niha milet newan me helek xwe din dîne. Welew ino pir kes mumkin niha li me temaşe ke ew gulmenê bibê tu şer'iyet ke dide wan ew bi çi heqî wa dikin. Hinekan niha qenterê we kirine û mobeta digo em kê ji we bikin. Li qenterê li mobeta niha hacezek dîrane mefreqê kûkanê. Ji ber dizi der çênebe. Kes niha bigirin ge tiştin bi wan re heye wê bigirin ino te ev tişt ji ku haniye. Tu ereb e, tu penober e, te ji ku haniye, te kiriye, te diziye, te çi kirî. Li qenterê çêkirina mesûlî gundî xwe dîne. Xeyo em e nisbokê bidin we, bi xwe em ê bidin we. Her molik teneka zeyt bide yan du teneke bide. Helî bi hev re îtîfaq xwe dînane. Hûn ê mal milkê me biparizin, heres bin û dizî bibe di mesûliyetê we de. Yanî milet bi şekil ew bê axir helekê ji xwe re dibîne, çareseriyekê dixwaze ji xwe re. Niha demsala werzê fêkiyan e. Cotkarên Kurd rastî çi astengiyan tên? Seke niha li cîna heye, niha di vê mehê de dest pê dibe teqrîben. Niha gundin hene berî 20 ro berî hîn gûz temam bibin çinîn derkirin ji ber inu dizi zêdeyê dere muqabil li gundin heye heta niha hîn ni berdewam in ni dest pê kirine ni wexta xwe ye dizî lê kêm e. Ew qaîd fesilî wan cina heye wek min 20 mumkin ez ne muteekid im cina heye gotiye wek pêşiyê Gotiye kî ke here ev mêwe kom ke biçine dibe were terxîsê ji emniyetê bibe paşê here. Yani ew jî heye. Min bimana mentiqa her yek her gur qaid fasîl e. Tiştê din niha li Efrîn em tê de dixebitin ew dewra zimên hatî vekirin berdewam e. Ededê tulaba giştî ê xwendekar û giştî 115 xwendekar. Niha dawiyê dikin ku înşallah em kanibin em mehd îdad muelimîn li Efrîn vekin. Di wê cemeyê de firekî me'limê zimanê kurdî werin bikin yanê rewş li tev hebe. Ço pir zirar dîne, pir zirar bi ço kirine. Em dixwazin bi hêvîne di vir de biskine. Girtin heye duh bi şev pênc camêr ji Başûtê girtibîn bi hecetê çûne eskeriyê. Fe dibên vo hecetê jî gerek orta gi Tirkiyeyê gi emniyetê ve fesaîdnayê orta çêrokek kevne yanê her Xelfiyetê wa dibate di pirske gî behsî bîn û gî li tev nîzama hikûmet bîn û hûrû jî qetî ne tu were wan muhasebe kir ser we tiştî. Yanî milet mecbûr e wextê îdara ka heye êkê vê re bide bistînê jî û êkê zariyê xwe bi ser dînê bişinê mektebê wan yanî va çêroka gerek orta bê. Gelek spas ji bo birêz Adnan Mustafa endamê Desteya Rawişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ser beşdarbûna te. Spas. Zor spas.